Meclisa Malbatê Şehîdan a bajarê Kobanê ji bo dîlgirtiyên ji aliyên hikûmeta demkî ya Sûriyeyê ve hatibûn dîlgirtin, daxuyanî li qada Jina Azad ya bajarê Kobanê dan. Di wê daxuyaniyê de gelek malbatên dîlgirtiyan amade bûn. Meclisê di daxuyaniya xwe de got, Em di pêvajoya aştî û aramiyê de ne. Em ji gelê cîhanê re radigihînin ku em girtiyên xwe dixwazin. Bila girtiyên me vegerin bajarê xwe û malbatên xwe. Bi sedan girtiyên me hene, lê heta niha girtiyên me nehatine berdan. Daxuyaniya meclisê dewam kir û tê de hat gotin, Em dixwazin dîlgirtiyên me beriya cejnê werin berdan û cenazeyên şehîdên me jî bidin me. Em li ser piyan in û daxwaza dîlgirtî û cenazeyên şehîdên xwe dikin. Meclisê an jî Meclisa Malbatê Şehîdan a bajarê Kobanê di dawiyê de bang li saziyên mafên mirovan kir ku zextekê li hikûmeta demkî bikin da ku dîlgirtî di zûtirîn dem de werin berdan û vegerin nava malbatên xwe. Em jî hetanî. Dixwazin hêsîrê me bêne berdan. Yanî heta kînga em kê werin wanî li hêvê wan bine. Mesela ku em bê sax in, bê sax in, şehîd in, bê şehîd in, em êdî kevirê xwe deyne ser dilî xwe. Mesela êdî taqet nema. Tema dibê biratiya gelan. Em dinêrine rast li ba me biratiya gelan çî bû hê. Ema li ba wan tune. Ewan dikine ortê. Bes ewna ferqê dibê ferqê bes ema ewna ferqê dikine ortê ye. Va tişta li ba me tune. Li ba wan hate dîn. Tu dinêrî binêre ê xwe bekî te dî ê xwe berdan. Ema ê me hîne girtîne. Ê pir ê Kobanê girtîne. Zarê me berdin. Zarê me sêwiyê xwe hene. Em dêne, em dêne. Va kurê min e. Em gî dêne. Rojê Remezanê sibê heyvan em ser wan digirîn em dixwaşine. Bira rehmê li me bikin. Va diyana gişî gê ê me ne va zariyana. Bira êsîran berdin. Bira êsîrê me berdin. Bira rehmê bikin va erebana. Ma me çi kiriye? Bira zarê me berdin. Ez êsîrê xwe dixwazim, kurdî xwe dixwazim. Ketî me a sisiyan e. Ez tiştekî jê fehm nakim. Hink dibê raî ye, hink dibê li Heleb e, hink dibê kuştin e, hink dibê wanî. Ez tiştekî fehm nakim. Bira zarê me berdin. Bes e îdna. Zilmê li wan dikin, çi taniye serî wan em nizane. Em nezan mirî ne nezan sax in. Bira zarê me berdin. Em zarê xwe dixwazin, îsîrê xwe dixwazin. Bira Colanî dibîstê, Cêşelhir dibîstê, Emşata dibîstin. Bira zarê me ji me re berdin. Îsîran berdin. Em ê wan gî saxî beradin. Ji me re elesa ji me re hatin xwe îsîrê me. Dînî sed ne sed ji pênce beradane gî ereb in. Ka ê Kobanî çend hatin? Îsîrê Kobanî kanî? Ka îsîrê me Kurdan kanî?